Ji roja kontrolkirina artêşa Tirkiye û çekdarên artêşa niştimanî yên ser bi hikûmeta Sûriya demkî ve ji navenda bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê di 18 meha Adarê û çekdarên artêşa niştimanî dest bi karê dizî û talankirina mal û milkên xelkê Kurd yên sivîl li gund û navçeyên û bajarê Efrînê kirine û piştî belavkirina Ajansa France Press ya cîhanî bi dehan û wêneyên dizî û talankirina mal û milkên û otomobîl û traktorên xelkê sivîl yên Efrînê ew yek bû cihê nerazîbûna çalakvan û siyasetmedarên Kurd û Ereb û ji aliyê çend welatiyên cîhanê ve hate şermezarkirin. û ji ber wê yekê berpirsên çekdarên artêşa niştimanî çend daxuyanî derbarî dadgehkirina ketîbeyên ku bi karê diziyê rabûne kirin û beşek ji grûpên çekdar ji derbasbûna navenda bajarê Efrînê qedexe kirin. Grûpa Cebhet Eşamiyê 52 ji endamên ji ketîbeya Şiûnil Heq ji endametiya Grûpa Eşamiyê dûr xistin ji ber ku bi karê dizî û talankirinê li bajarê Efrînê rabûn. û ew yek di rêya daxuyaniyekî re ku di sihê meha Adarê hatibû belavkirin hate eşkerekirin. Her wiha di 18 meha Siyan daxuyaniyek ji qedexekirina derbasbûna Feyleq Şam û Lîwa Sultan Silêman Şah ji nava Efrînê hate ragihandin. Di 25 mehê de jî şer navbera Ketîba Eşşerqiyê û El Hemzat de li bajarê Efrînê derket û di encam de heft ji her du aliyan hatin kuştin. û sedema wî şerî ji ber tometkirina Ketîba Eşşerqiyê ji Hemzat birabûna karê dizî û talankirina mal û milkên xelkê sivîl li Efrînê bû. Duh jî dadgeha leşkerî li bajarê Ezazê banga xelkê Efrînê kir ku giriyên xwe derbarê dizî û talankirina mal û milkên xwe pêşkeşî dadgehê bikin. Di daxuyaniya dadgeha leşkerî de hatiye ku ji 2 Nîsanê de wê rê li pêşiya welatiyên Efrînê re vebe da ku giriyên xwe pêşkeşî dadgehê bikin bi mercê belge bi wan re bin. Çalakvan şoreş Efrînê jî arkêre da zanîn ku tanha karê dizî li Efrînê berdewam in lê niha bi şevê têne encam dan.